Doh yek ji nûçeyên me yên sereke têkildarê serdana şefê rejîma Tirkiye Erdogan ya ji bo Iraqê û bazarên ku di sêgoşa Enqere, Bexda û Hewlêre de têne gerandin bû. Piştî ku êdî şefê rejîma Tirkiye Erdogan vedigere Tirkiye êdî naveroka hevdîtinên ku li Iraq û her wiha Başûrê Kurdistanê bi rêyadarên PDK'ê re pêk aniye jî hêdî hêdî zelal dibe. Iraqê baweke eşkere anî ziman li ser nefta Iraqê ya Başûrê Kurdistanê pirsgirêkên ku heta niha derdiket wê çareser bikin û wê tenê pirsgirêkên ku hene jî yên têkildarî nefta ku ji bo Tirkiye were şandin ew jî di navbera Iraq û hikûmeta Başûrê Kurdistanê de maye. Li beramberî vê yekê wê Tirkiye jî pirsgirêkê ji şandina ava Firat û Dîclê ya ji bo Iraqê re pirsgirêkan dernexe lê ya ku bi aweke giştî xuya dike şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan di hevdîtinên xwe yên li Bexdayê de nekariye hikûmeta Iraqê li hemberî pêkanîna şerek êrişeke dagirkeriya li ser xaka Başûrê Kurdistanê bide îqnakirine. Piştî 12 salan şefê rejîma Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bi şandeyekî mezin re doh serdana Iraqê kir. Erdogan destpêkê serdana Bexdayê kir. Şefê rejîma qirker bi vê serdana xwe dixwaze gelek planên qirkirinê bi Iraqê bide qebûlkirin. Yek ji wan daxwazan jî avakirina odeyeke operasyona hevbeş ji bo şerê li dijî gerîlayan Iraqê tevlî plana xwe bike. Di vê çarçoveyê de Erdogan destpêkê li Bexdayê bi Serokkomarê Iraqê Abdullatîf Reşîd re civiya. Hat ragihandin ku di hevdîtinê de Tirkiye diyar kir ku di mijara tekoşîna li dijî PKK'ê de hêviyên wan ji Iraqê hene divê wan pêk bîne. Erdogan û Sudanî jî bi hev re civiyan û çend peymanên di navbera her du aliyan de îmze kirin. Piştî hevdîtinê Sudanî jî bi daxuyaniyekê ragihand ku wan bi giştî 26 peyman bi Tirkiyê re îmze kirine û got, Me li ser mijara ewlehiya sînor jî li hev kir. Em rê nadin ku li ser xaka Iraqê xetereyek Tirkiyeyê tehdîd bike. Piştî van hevdîtinan îro berdevkê hikûmeta Iraqê Basim Ewadî jî derbarê naveroka civîna Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî ya bi şefê faşîst Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan agahiyên nû parve kir. Basim Ewadî derbarê hinardekirina petrola Başûrê Kurdistanê mijara avê de ku xalên din ê civînê bû agahî da û got, Hinardekirina nifta Başûrê Kurdistanê ya bi riya Tirkiyê zelal bûye, lê niha pirsgirêk tenê di navbera hikûmeta Iraq û herêmê de ye. Di vê civînê de bi Tirkiyê re 26 peyman hatin îmzakirin, li gor peymanê wê Tirkiye ji bo ava Iraqê pirsgirêk dernexe. Piştî serdana xwe ya Bexdayê Erdogan serdana Hewlêrê jî kir. Erdogan bi Neçîrvan, Mesrûr û Mesûd Barzanî re civiya. Serokatiya Başûrê Kurdistanê jî li ser serdana şefê rejîma Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan daxuyaniyek da. Li gorî daxuyaniyê di hevdîtinê de peywendiyên Tirkiyê bi Iraq, Herêma Kurdistanê re bi taybetî di warê aborî, bazirganî, hevkariyên ewlehiyê de hatin gotûbêjkirin.